Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa min li pêşberî we ne. Sûrê Tekwîr me dest tefsîra vî sûrê han me kiribû. Înşallah îro ciyê em mane em ê mijara xwe bidomînin. Malûm e sûrê Tekwîr behsa roja qiyametê dike. Dehşeta roja qiyametê dike. Di vî sûrê han de Rabbê Alemê ewan bûyerê ku roja qiyametê ew ê bibin, Rabbê Alemê tîne ber çavê me her wekî ji me re beyan dike, da ku em ji xwe re hazirîkî bikin ji bo wê roja giran, ji bo wê roja bi talûke. Di vî sûrê han de Rabbê Alemê behsa 12 heb çişta dike, bûyera dike. Şeş ji van beriya qiyametê, şeş jê jî piştî qiyametê ne. Malûm e di vir de Rabbê Alemê evan bûyerê ku ew ê bibin roja qiyametê. Behsa wan ji me re dike, malûm e ji ber ku Rabbê Alemê behs kiriye em îman tînin, me îman pê aniye. Rabbê Alemê meqseda wî Ji van bûyerê hayê ku roja qiyametê van hewadîsê hayê ku wê bibin meqseda wê ku di Qur'ana pîroz de ji me re beyan dike, yanê ka meyzenin rojeke wiha giran ew ê bi ser we de were, beriya wê aqilê xwe bidine serê xwe, hişê xwe bidine serê xwe, ji xwe re çiştekî emelekî kar bikin. Meqsed ji ber ku yanî şiyarkirina însana ye, yanî yanî Rebbê Alemê behsa van dike, wisa em bêjin bi awakî wisa bi tefsîlat Rebbê Alemê behsa van bûyara nekiriye. Bi tenê hinekî behsa we kiriye, ji ber ku meqsed ne ev bûyer in, meqsed ne ew e, armanc ne ew e, armanc, hedef şiyarkirina însana ye. Estaizu billah. Îze şemsu kuwirat. Dema roj tê pêçan. Malûm e pêçandina rojê ev nekê kînaye ye. Yanî meqsed ne ku em bêjin roj tê pêçandin. Meqsed çi ye? Derî carna em bêjin çiştek ku îşê me pê namîne em dipêçin em davêjin. Ev jî pêçandina rojê her wekî ji te re bêjim îşê wê nakê namîne. Ha, di ayeteke dî ji Rabbê Alemê gotiye Seyyid Billah Yewme natwi semâ'u ke tayyi sicilli lil kutub. Dibê we rojê em ê ji te re bêjim vî semayê hanekê weke wan weke wan kaxizê pelê ku wisa nivîsandin ku çawa tu wisa tu li hevdû dipêçê em ê wiha bikin dibêje Rebbê Alemê. Îdî di vir de her wekî îşê tavê xilas dibe. Îdî ti qîmeta tavê namîne. Malûm e tav heyata însaniyetê ye. Eger tav tine be heyat jî tine ye. Tê îro bi xwe jî dema ku em em îşekî dikin em bêjin sibeh em ê herine îş, herine karê xwe yan jî nîvro yan jî esir yan jî mexreb yan jî îşa em van wextê xwe em tevekî Li gora tavê em diedilîn. Rojê xwe, mehê xwe em li gora tavê diedilîn. Îdi Rebbê Alemê dibêje, ew roj, ew ê ew roj, ew tava ku me ji bo heyata însaniyetê me xulq kiribû, ew tav ew ê ji te re bêjim here îşê wênakê namîne. Yanî tav her wekî Yanî muhîmiya tavê ji bo însaniyetê weke muhîmiya qelbê mirova di bedena mirova de ye. Çawa qelbê mirova dema disekine, em bêjin însan dimirin. Her wiha dema ku tav jî were derxistin ji nava însaniyetê, were avêtin, êdî însaniyet jî ji te re bêjim her weke ew tizbiyê ku îmametê, serê tizbiyê de îmamet bêjin, ewa serî. Te îmama tizbiyê te jê kir, te ew benê wê nake te qetan ew qas tizbî Tevek bela wera dibe libê wê nakê. Îdî wê hingê ew ê dinya jî û malûm e stêr jî ew ê tev bela bibin. Ew ê ev sema hanekê bi vî şeklî ew ê biguhere. Îdî malûm e wek her wekî me got yanî em bêjin dema got tav nederkeve ta roneçe ava û ji te re bêjin vî şeklî însan ji xwe heyata însana jî namîne. Û dema ku tav tav hat avêtin, tav çû, malûm e ev feza tev bi tavê ye. Stêr tev bi tavê ne. Yanî sîstema tavê, guneş sîstemî dibêjin, tevek bi tavê şipiyaye. Dema ku te tav derxist, ew nekê jî ew ê tevek bela wela bir. Îdî ji bo wê yekê dibêje Rebî Alemê, We îzen nucûmun kederet. Dema stêr reş bibin û bikevin yanî nake ji têne em bêjin weke wek were rijandin ev stêrê hanekî ji ber ku tav çûye. Îca Îbnû Ebbas Xweda jê razî be dibêje ev stêr navbera erd û asîman de ne û di navbera erd û asîman de Her wekî ev stêrê han bi zincîrê bi nûrê ji nûrê hatine daleqandin û milyaket vanekê digirin. Van stêrê hanekê ew digirin. Tê malûm e henek stêr hene 100 car ji dinyayê meztir in. 100 car, milyon car ji dinyayê meztir in. Û malûm e Ti em bêjin ew kê wa jî tune tebûsa li fezayê digerin û yek jî li hevdû nakeve. Ji te re bêjin dora xwe li dora tavê digerin. Îdî Îbnî Abbas dibêje, dibêje ê go van stêra digirin milyaket in. Îca dema Rabbê alemê go em bêjin bi nefxa sura Îfra Îsrafîl aleyhîsselam ku temamê mexlûqata dimirin, malûm e milyaket jî dimirin. Dema milyaket dimirin ewan stêr milyaketê ku stêrka digirin ew jî dimirin. Îca weke weke em bêjin şoforê erebekî tu erebe ku dema ku dajî dajone seyarê dema dajone tu em bêjin di bin kontrola wî nekê de ye. Berê wê bide kûdrê em bêjin dema bixwaze pisekine ya jî bajone bi vî şeklî destê wî de lê wê pê lê dîsa birakî me li welat xweda rehma xwe rehmetiya li birayê wî jî ke birayê wî nakê qelbê wî disekine erebê dajone qelbê wî disekine malûm e dema ku qelbê wî sekinî îca kontrola erebê winda dike Qeza dike vî şekilî ji xwe beriya wê jî rehmet kiriye. Îca şofêrê ku em bêjin yanî rehmet kir, îca erebe jî bi serê xwe dimîne. Îca ev stêr jî eyn wekî wan weke wan seyara weke wan ereba ye dema ku şifêrê wan ku ew jî milyaket in dema ku mirin Keskî wanekê bajone namîne, îca wê tevek ew ê birjin. Dibêje Rabbî Alem we îzen nucûmun kederet. Îdî malûm e yani ev nakê tevek jî Rabbê Alemê malûm e evan stêrhay li dinyayê û dinya me jî malûm e stêrek e û stêrê dî jî Piştî ku em bêjin ev neke tevek ji cihê xwe em bêjin qetiyan û ji te re bêjim rijiyan tev li hevdu ketin îca malûm e qiyamet radibe. Ji xwe heta wê demê jî stêr jî û tav jî meqsedeke wan wezîfeke wan hebû wezîfa xwe pêk anîn. Ferz kin mesela wezîfa tavê çi bû? Em bêjin tav dinyayê germ dike. Dinyayê ronî dike. Ji bo xatirê ku em rojekî em tavê pêxin, lazim e erdê dinyayê tev bibine komer, behrê dinyayê tev bibine benzîn û evqas êzingê dinyayê tev em bixinê de bi çend qatê wî jî heta ku em karibin rojekî em tavê em pêxin. Baş e, evqas milyar sal ku dinya heye, kî êzingê vê tavê dixiyê de? Rojekî em bêjin yanî derecek bikeve em bêjin salê carekî, deh sala carekî, sed sala carekî heta vêga lazim bû ku cemidî bûna ti ti têhna winekê nemabûya. Gelo kî vê tavê em bêjin wisa têr dike? Ha Xweda Xweda Xwedayê erd û asîman Xwedayê kaînatê xwediyê kaînatê winekê vî şeklî wê wê têhna winekê vî şeklî sekinîne wê têr dike. Ya na ne mimkun bû ku ev tava hanekê ev qas sal têhna winekê neşke ne mimkun bû yanî. Îdî yanî piştî ku qiyamet rabû îdî wezîfa tavê jî nema, wezîfa stêra jî nema. Piştî ku wezîfa wanekê nema, însan wanekê em bêjin Rebbê Alem weke bêje wa davêje îca weke îşê we nema îca hûn herin. Ji ber ku ji xwe meqsed tev yanî ku kufşkirina însana îmtîhanê de ka kî ji wan ehlê cennetê ye kî ji wan ehlê cehennemê ye. Îca piştî ku Rebbê Alemê ji me re behsa asîmana kir, îca vê neqlê jî Ew ê bala me bikişîne bi bal erdê ve. Ka gelo dema ku li asîmana ev çiş çêdibin li erdê çi çêdibe? Estağfirullah. Ve izel cibalu suyiret. Dema ku ew çiya ji te re bêjim têne em bêjin hûrhûrkirin, têne hejandin ya jî ew çiya em bêjin wisa ku bêje birêve çin ciyê xwe têne ew kirin wisa wisa li hewayê diçin. Malûm e ev çiyayê han bi zexmiya xwe meşhûr in. Zexm in wisa ji kevirê û tehtê mezin. Lê belê ew çiya roja qiyametê ji ciyê xwe têne derxistin, rakirin û hûr hûr dibin, dibin weke weke sêlehê, weke qûmê tiştek banekê ve namîne. Yani ew ji wan çiya tiştek namîne, ew çiya jî diçin. Erê, tedî malûm e yanî însan dema tîne ber çavê xwe manzareke bi dehşet yanî wan çiyayê wisa mezin û zexm û ji te re bêjim ewk tev hûr hûr dibin û weke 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 pembû li hewayê wisa dizîvirin birêve diçin. Ve îzel îşaru uttilet. Dibê malûm e ev îşar ji eşerê tê yani deh zimanê erebî ewan devehê go dehmehî avis li cem ereba ji wan re tê gotin îşar yanî nêze go bizin bizên ev ev devehê wanekê dehmehî bûne îdî li cem ereba Ev devehê dehmehî ku em bêjin avis li ber ber wan zehf qîmet bû ji ber ku nêze ku ev devehan bizê deh mehê wê çêbûn ew ê bizê. Îca ji bo wan ev deveh zehf qîmet bû. Yanî weke bêjin Yanî tiştekî zehf muhîm weke taziyekî, weke serdançikî çênebûbûna, evan însana ti carî terka wê deveha dehmehî nedikirin. Got bi hemle, dehmehî got bi hemle nedikirin. Ji ber wa zehf muhîm bû. Îcar Rebbê Alem malûm e ji ber ku ev ayet di wî zemanî de hatiye û muxatebe vê ayeta han jî ew însanê wî zemanî ne. Ew însanê wî zemanî ne. Rebbê alemê ji bo xatirê ku talûka roja qiyametê bi wan bide fêmkirin. Ji wan re got, ku vêga hûn zanin qiyamet çawa ye? Çawa ye? Zehf talûke ye. Çi qas bi talûke? Ew qas bi talûke ye. Dema ku qiyamet rabe, Ev devehê wê ku dehmehî bi hemr nêzîkê zayîna wan bûye, zemanên zayîna wan nêzîk bûye û nê dev ji wan berdûne her. Nalo dê wella wisa. Yani li gor wanekî çiştekî zehf muhîm çêbibe însan terka wê devehê dike. Îcar Rebbê Alemê ji bo xatirê ku fehm bikin vê mînaka hanekê dide wanekê. Û îşar Dîsa tê wê manê ku mana ew ke jî tê. Mana ewra. Yanî mana ewra tê, tê mana piştî çiya weydel cibalu. Suyiret ve îzel îşar utilet. Piştî çiya îşar hat. Yani mana meşhur ev e ku îşar jê meqsed jê deve hene. Hinekê gotiye na tu dî çiya piştre jî ewr. Yani her wekî bêje ev îşar di vir de mecazî ye. Yani meqsed ji vê îdî ewr hew baranê dibarînin û ez ji te re bêjim Keşçî îdî em bêjin hêviya baranê nake, çima jî ji ber ku yanî tu hewceyî pê namîne. Ji xwe sûrê Zariyat de jî Rebî Alem gotiye felhamîlatî wîqra yanî ewayê ku bara bar dikin. Yanî ew jî mexsed ji vê jî alima gotine fesira ev jî mexsed jê ewr e. Û dîsa gotina îşar mana xaniyê însana, warê însanan e. Îdî kesek li wan xanî û wan waran namîne, ew ê vala werine berdayîn. Yanî ew ê ew. Dîsa gotina îşar tê de uşur ev malûme dehyek e. Yanî ewan erazî, wan erdê ku em bêjin têne çandin ji wan re tê gotin îşar. Yanî gotin ew jî ew ê werine dev ji wan were berdan. Îdî kesek erda jî najone, erda jî naçêne. Ji ber ku îdî ti qîmeta wanekê jî nemaye. Ew ê erd jî werine berdan. Yanî meqsed ji vê ayeta han yanî ku însan fêm bikin yanî roja qiyametê çiqas rojeke muhîm e, girîng e. Îdî di wê rojê de çiştê li ber dilê însana bi qîmet çi heye? Tiştê li ber dilê însana bi qîmet çi heye? Însan ew ê teveka biterikîne, dev ji teva berde. Ji ber ku li hemberê wî nakê qiyamet heye. Ew roja, roja giran heye ku ayet bêje, dibêje wê rojê bebek sebî dibê pora wa spî dibe. Tê malûme pora, por, por çima spî dibe? Ji ber ku derdekî giran, meseleke giran, bûyereke giran çêdibe. Êdî malûme ewan sebiyê biçûk hê di nav pêçokê de ne, ji te re bêjin pora wa spî dibe. Çima jî? Ji ber ku rojeke ewqas dehşet her wekî rojek wan pîr dike. Wek wan bêjin 100 salî, 1000 salî li dinyayê mabin, pê re pê re pîr dibin. Ji ber wê muhîmiya wê giraniya wê roja giran, roja qiyametê. Îdî ev roj, roja qiyametê, ew ê însan çiştê li ber dilê wî bi qîmet çi heye? Îdî kesekî, kes bala xwe nadiyê de, qîmetê nadiyê de. Belkî careke dî jî min ji we re behs kir û behsa vê mesela hanekê. Ev Apple fîrmasî heye, Apple. Apple ev iPhone telefona iPhone navê fabrîka wê ye. Îca em bêjin yanî serokek ji serokê xwedîk ji wan em bêjin bêjine CEO. CEO manûme di di van îşa de êgo wezîfa wê herî muhîm ew e. Yani tevekî wan îşa ew dike. Îca CEOyê vê fabrîka iPhoneê Appleê navê nayê min Rojekê wisa bernameyeke televîzyonê de li wê dirê pîrekekê jê pirsî got yaho tu însankî zehf dolemend î, ev qas perê te hene û ji te re bêjim ka te çi bikî ji van pera? Ev qas perê te hene. Evî zilamê han berê xwe da pîrekê got hermet got çi ye? Got ez Xwedê me û we teva muhafaza bike înşela got êşa kansêrê min girtiye. Textorê min gotine şeş meh umrê te heye. Şeş meh umrê min maye. Di vî şeş mehê han de ez ê çi bikim va qas pera me ber ber dinya teviyan bî. Yani weke bêje muhîmî neda wî malî. Halbukî gelek însan xweziya xwe pê tînin ku xwezî malekî weke malê wî ji me re hebûn alo. Xweziya xwe pê tînin li wî însanê han min min bi çavê xwe min Min temaşe kir li televîzyona ez fericîm, yani di wir de wiha got, Êdî roja qiyametê jî wiha ye, însan li ber çavînekê dizane ku tê bimirî, ev kaînata wê xirab bibe, winda bibe, wê hingê gelo çi tê hişê însan, ew ê çi were hişê însana, mal û serwet û zarok û tiştek raye însan, heta roja qiyametê Rabbê alem bi yewme yefirrul mer'u min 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 ummî we ebî we sahîbetî we benî îla axiril aye. Dibê wê rojê ew ê însan ji bav ji kurê xwe ji bavê xwe ji ser bêjim ji zarokê xwe ji jina xwe her kes her kesî ew ê bireve. Likulli imri'in minhum yewmeidin şe'nun yugnî. Ji ber ku wê rojê her kesekî îşekî wî heye, karekî wî muhîm heye ku ew jî roja qiyametê ye. Her kes keve hewla xwe, hewla hîsabê xwe de ka ez ê çawa hîsab bidime Rebbê alemê. Qey gelo di xema wî ye malê dinyayê, serweta dinyayê, zarok û jin û mal û ewlad û dê û bav. Kesek kesekî napirse wê roja qiyametê. Rebbê alemê me û we temaşevan nehêja biparêze înşallah hefza me bike ji wê roja giran û Rebbê alemê me ser îmanê bibe wê roja mehşerê mirineke ser îmanê nesîbê me û we temaşevanên hêja guhdarên ezîz bike înşallah. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatina dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din bi hev re bin bimînin di xweşiyê de emanetê xwe dabin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.